Termê Pêşmerge Servet Abîşka ku weke Berxwedan Mêrdînî jî tê naskirin û di roja yekemîn a operasyona Mûsilê ya li hemberî DAIŞ'ê de li eniya Xazirê şehîd ket, li cihê ji dayikbûna xwe li navçeya Qoserê ya Mêrdînê hate veşartin. Dayika wî Xezal Abîşka diyar kir ku kurê wî di oxira serxwebûna Kurdistanê de şehîd ketiye û ew bi şehadeta kurê xwe serbilind in. Heya em sax bin em dû şehîdê xwe de ne, em bi dû axa xwe de ne, em serê xwe danaynin. Serê me ji ber bilind e û bila serê we û ê me gişa sax be û şehîdê we gişa yê û ê me yî jî û bijî Kurdistan. Malbata pêşmergeyê şehîd jî dan zanîn ku ala kurê wan bilind kiriye, tu caran dê li erdê nekeve. Çû nav pêşmerga yanî me şêwirî. Goya bo va ez ê herim me got law her. Her beraqe di ber miletê te de yî di ber qewmê me de yî beraqe. Ê Xwedê va ev çend salî li wê derê jî şixulî û wa li wê der şehîd jî bû û em memnûn in û em pê serbilind in û kêfa me tê. Înşallah bi qeweta Xwedê em ê bi ser kevin. Çimkî Xwedê Teala hevalê ê heq e. Ê eqlî ye. Xwedê Teala hevalê ê eqlî ye. Û Xwedê Teala wê ji çavê zalima jî derxîne. Rêveberên Partiya Demokrata Kurdistanê a Sûriyê ku tevlî merasîmê bûn jî bal kişandin ku êdî ji her çar perçeyên Kurdistanê xort berê xwe didin nava hêzên pêşmerge, pêşî xwîna şehîdan dibe yek û piştre jî dê her çar perçeyên Kurdistanê bigihêjin hev. Em ê hewl bidin ku hîna bêtir xwîna me di nav hev keve û ji bo Kurd û Kurdistanê her tişt erzan e. Divê em hişmendiya miletbûnê li xwe binerin. Heta ku em nebin dewlet em ê ev karê me be. Hin siyasetmedaran jî dan zanîn ku wan dixwest termê pêşmerge bi merasimeke girseyî veşêrin lê polîsên Tirkiyeyê ji wan re astengî derxistiye. Yanî polîs bi bi qerestî xist vê saetê ji bona ku xelkê Qoserê ranebin nên ser şehîdê xwe, şehîdê xwe bi kurdî bi kurdistanî veneşêrin, ala Kurdistanê yasax kirin, nehiştin em derxin. Em xemgîn in. Pêşmergeyê Rojê Berxwedan Mêrdînê 17 sal bûn ku di têkoşîna çekdarî de cihê xwe girtibû. Wî ji sala 1999an heta 2007an di nava PKK'ê de, heta hevdeyê Cotmeyê roja şehîdbûna xwe jî di nava hêzên pêşmerge de cihê xwe girt. Maşallah Dekak, Rûdaw, Qoser.